Dem baş, divê xelekê de ez ê ser veqetandekan bipeyvim. Di zimanê Kurdî de mijara veqetandekan gelekî giring e. Ji ber vê yekê baş e ku hin bizanin ku di hin pirtûk û çavkaniyan de ji dêla têgeha veqetandekan têgeha gireyên îzafeyê tê bikaranîn. Îzafe ji gotina Erebî îdafê hatiye. Lê ji bo tevlihevbûn çênebe em ê di vê xelekê de tenê têgeha veqetandekan bikarbînin. Gelekî baş e ku hin bizanin ku veqetandek di navbera peyvan de girêdanekê çêdike. Ew girêdan peywera veqetandekan a sereke ye. Veqetandek navdêrên mê û nêr ji hêla zayend û mêjer ve ji hev vedqetînin. Ji ber vê yekê jî ji wan re veqetandek tê gotin. Her wiha jî mirov dikare bi alîkariya veqetandekan yekjmarî û pirhejmariyê saz bike. Weke din baş e ku hin bizanin ku veqetandek başiya navdêran tê nivîsandin, yanî bi wan ve tê nivîsandin. Lê gelo veqetandek kengê tên bikaranîn. Ji bo destpêkê gelekî baş e ku hin bizanin ku veqetandek tên bikaranîn dema ku navdêr bikeve pêş navan û cînavên xweyîtiyê. Hilbet veqetandek li hin cih û bi hin têgehên din re jî tê bikaranîn. Lê ji bo destpêkê pêwîstiya me bi wan tune ye. Di zimanê Kurdî de du corên veqetandekan hene. Veqetandekên navdêrên binavkirî û veqetandekên navdêrên nebinavkirî. Da ku hin vê xelekê baştir fehm bikin, hin dikarin xeleka qertafên nebinavkirinê li vir yan li vir temaşe bikin. Ji bo ev xeleke dirêj nebe û zanyarî pir nebin, em ê di vê xelekê de tenê li ser veqetandekên navdêrên binavkirî bipeyvin. Em ji navdêrên re binavkirî dibêjin, dema ku em dizanin em li ser kê û çê dipeyvin. Mînak keç diçe zanîngehê û kur diçe dibistanê. Di van her du mînakan de keç û kur navdêrên binavkirî ne. Da ku em bikaribin girêdanekê di navbera navdêrên binavkirî û peyveke din da çê bikin, pêwîstiya me bi veqetandekên navdêrên binavkirî heye. Di zimanê Kurdî de sê veqetandekên navdêrên binavkirî hene. Veqetandeka A ji bo navdêrên mê ên binavkirî û yek jimar tê bikaranîn, veqetandeka ê ji bo navdêrên nêr ên binavkirî û yek jimar tê bikaranîn û veqetandeka ê in ji bo navdêrên mê û nêr ên binavkirî û pirhejmar tê bikaranîn. Mînak ger navdêrên mê û nêr ên binavkirî yek jimar bin, divê em bêjin keça birîvanê diçe zanîngehê, keça wê diçe zanîngehê, kurê şîlanê diçe dibistanê û kurê wê diçe dibistanê. Di van hevûkan de keç û kur binavkirî ne. Yanî em dizanin em li ser kîjan kur û keçê dipeyvin. Biriya veqetandekên A û ê girêdanek di navbera navdêrên binavkirî ên yek jimar û peyvên du wan de hatiye çêkirin. Weke din biriya veqetandeka A em dikarin bizanin jî ku zayenda keçê mê ye û mêjera wê yek jimar e. Veqetandeka ê dide xuyakirin ku zayenda kur nêr e û mêjera wî yek jimar e. Lê ger navdêrên mê û nêr ên binavkirî pir hejmar bin, divê em veqetandeka ê in bikarbînin. Mînak keçên birîvanê diçin zanîngehê, keçên wê diçin zanîngehê, kurên şîlanê diçin dibistanê û kurên wê diçin dibistanê. Di van mînakan de jî keç û kur binavkirî ne û veqetandek heman karî dikin. Yanî girêdanekê di navbera navdêrên binavkirî ên pir hejmar û peyvên du wan de çêkir ye. Weke din veqetandeka ê in dide xuyakirin ku mêjera navdêrên binavkirî pir hejmar e. Ger tîpa dawî ya navdêr dengdêr be,
دوی تیپای یا آلیکار بکهود نافبرا نافدیر و وقتانdekan de. میناک ماسه دبه ماسه یا شیلانه و خانی دبه خانی بریوانه. هیوی دکم و اف خلکه بدلی و بو. وکدن هند کرن خلکه ما یا داوی لبر تماشا بکن. حیا خلکه کدن بمنند خیر و خوشیده.